مەڵ ئەحمەدێ پالۆ دەریایە بێبنی و بێپەراو بوو. تۆرەوانێکی بێداویە، پەیوێن وی سۆسرەتن، زمانێ وی ڕەسەن و ڕەوانە. موزیکە هەلبەستێن وی مرۆڤ سەرمەست دکە و مرۆڤ بڕەوان بێژی و سەحربازیە خوا سەرگەردان دکە. ددەما خوێندنێدا هەلکە هەلک بدەڤ و قڕکە مرۆڤ دکەڤە. لەومە ئەگەر ئەم بێژن پالۆ چراخانەکە هەرتم پێکەتیە یان جیایەکیش جیایên کوردستانەیە ئەم کێم دبێژن زێدە نابێژن. مەڵ ئەحمەدێ پالۆ di sala 1920 de li gundê Sêraçûr yê girêdayî Palo li Bakurê Kurdistanê ji dayîk bû. Hîn zarokekî 3 salî bû, sêwî me û jiyaneka pir zehmet û tije kul û keser û derdên jiyanê derbas kir. Piştre Palo demekê li gundê Weysîkê şivantî kir û berê xwe da bin xetê. Li gundê Xeznayê me û hate Amûdê û dûre li bajarê Qamişlo bicih bû. Palo bi Erebî, Farsî û Tirkî her wiha bi zaravayên Kurdî yên sereke jî zanî bû. Palo di nihê Gulana 1991 de koça dawî kir û li goristana Mehmeqeya li Qamişloyê hate veşartin. Lêseydayê Palo hertim di nav agirê bêrîkirina cih û warê bav û kalên xwe de disincirî û di helbesta li jêr navê dîtina Palo daxwaza min e dibêje: Cih û warê minî Palo ji bona min tu hêlînî, bi vî rengî nedî halo ji bo çavê min dûrbînî, tu daxwaza dil û canî dikim nakim te nabînim, divoka canê heyranî gul û reyhan û nesrînî, di qeyda dijminê bedkar nedî xweşî vejîndarî, di benda xayîn û bêzar demek sor û reş û şînî, di çola bend û evdalî perîşanî belengazî, di tola şûr û mertalî qecarek xweşî nabînî, di gola dijmin û canî di hepsa agir û kînî, cih û warê birîndarî tenê bêrûmet û jînî. Seydayê Palo gelek berhemên giranbuha afirandin. Lê heyf û mixabin ku heta niha tenê du berhemên wî yên çapkirî hene bi navê Dewr û Gera Kurdistanê û Rêzmana Kurdî. Ji berhemên neçapkirî yên Palo jî pirtûka pendên Ettar ku Palo ew ji Farsî wergerand bû Kurdî, ferhengeka Kurdî Tirkî, dastaneka bi navê Civîna Nemiran ku ji 10,000 malikan pêk tê û çend berhemên din. Niha xelatek jî bi navê Xelata Mala Ehmedê Palo ji bo afirandinê ji hêla hevbenda rojnamevanan her sal têdayîn û ev xelat heta niha gihîştiya Kasî, Hadî Behlewî, Salihê Heydo, Narîn Umar û Xelîl Sasonî. Di civîna Nemiran de Palo wiha êş û kulên xwe diherikîne. Wek xewnê tê bîra min ji gunda em çûne der, rengê polad û hesin ketin lat û der û ber. Di nav baran û berfê tev de li ser çiya bûn, arê dijmin çawa tê li ber dest û piya bûn. Agir berdav û gundan mêr û jin tev dikuştin, mar û zihak û kundan qîz û kur sêwî hiştin. Berê xwe dabû çolê pîxwas û pîqelaştî, pelê daran ez dixwim ling û destim biraştî. Li ber sermayê mixwim nikarim tev bibêjim, hewqa derd û kul û jan divê pirsek birêjim.
جارك لبر پی و دەست جارك لچۆل و دەرڤە جارك نەخۆش و سەرمەست دبەر باران و بەرفە. بەسا مستەفا ڕووداو.